Yasin Özmen li Cezîrê dijîm derhênerê fîlmê Pantor'im. Fîlmê Pantor 2018 me li gundekî Cezîrê kişand. Mijara wî jî salên 1903 de qanûn derdikeve. Qanûna cilûberga gerek herkes kê biçe bajara cihên fermî gerek çakêt û şapqa pantol xwe biçe cihên herêmî ve tu kes dike biçe qedexe ye. Ez sala 2016 Tevlî Festîvala Londonê bûbûm. Fîlma min yekem pêşbirgê de bî fîlma Mast. Bes min nekarî ez bîn. Îsal jî ji bo pandemiyê me nekariyen bîn. Ez keyfxweşim festîvaleke Kurda Londonê heye. Ez hêvî dikim pêşvetirî wê hê mastir bibe, hê xweştir bibe. Hêvîdarim salên pêşvetir de ez jî tevlî bibim. Ez gelek hişî mijarê kevin dikim, çîrokên kevin. Ev çîrok jî dema min seh kirî, seh keyfa min jê re hat. Çend gundiyên me ixtiyar xwe re diştexilîn. Gotin dema em çûyîn bajêr, zemanê kevin em gundan dijîn. Got em çûyîn bajêr, me ji xwe re şapqa gîk û pantorê me tinê hemî. Kî biçû bajêr şehrî ew cil xwe dike. Bajarê ez lê dijîm sînema nîne, salon jî nîne. Ji ber wê min fîlm vedî kişande lê min nekarî ez vê de bide nîşandan û temaşevanên Cezîrê me bijim miletê Cezîrê fîlm nedîtiye. Lê gelek festîvalên bajarên Tirkiyeyê hat nîşandan pêşbirga de dera. Zehmetiyên derhênerin serbixwe rastî gelgin. Ji ber ku piştgirî zêde nîne hemî tişt dimînî hêvî derhêner be. Gerek çêker jî be, derhêner jî be, teknîkê jî amade bike, kostûm amade bike. Bijim fîlmê Pantor kostûma hemî me dest dirûtin malê. Ji ber ku kesê karê kostûmê dike nîne. Ji bo wê jî gerek tu pera bidîyî. Di çêkirina fîlmê de pirsgirêka mezin aliyê lîstikvana de bî ji ber ku lîstikvan zêde nayên peydakirin. Bijim karakterek ixtiyar lazim e. Tu nika bibînî. Heta tu peyda bikî, îkna bikî, tu zehpê ve acizî dibînî. Ya dû jî aliyê belavkirinê de jî bijim festîvalên Avrupayê miyanî hemî ji bo ku tu serlêdan bikî pera dixwaze. Ji bo wê jî min nekarî ez aliyê Avrupa de belav bikîm fîlmê. Planê min ser vê fîlmê destpêkê de min dixwast ez dirêj bikişînim, metraj dirêj. Ji ber ku aliyê abroyê de derfet nîne min mecbûrî Kurd kişand. Ez dixwazim pêşerojê te dîsa vê mijarê dirêj bikişînim. Ez nû amadekariya fîlmek metraj dirêj dikim. Senaryo dinivîsim. Planê min ew e ku îsal bikişînim, xilas bikim. Ez hêvî dikim fîlma metraj dirêj ve jî Tevlî Festîvala Londonê bibim. Ji ber ku festîvalek rastî hêja ye û kêfa min ji jê re tê. Ji bo hemî temaşevan û hemî ketkarên festîvalê gelek spas dikim. Ji Cezîrê heta Londonê silav û rêz.